Her dem û her çaxê we xweş bin dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me guhdarî dike her wiha li me jî temaşe dike. Silavê xwe yê taybet û di nav de hezkirin û hêvî ji bo we em dişînin. Dubare jî em ji we re dibêjin em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî ew bi xwe li gundê Tilkerem e. Niha jî em li gel dayika xwe hene bi hev re yadê em herin rûnin û bêhtir jî em jiyana te nas bikin. Bînerên hêja û delal ji xwe li gel dayika xwe jî em rûniştin, bi hev re jî em jiyana wê ji nêzîk ve nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Oy û awa xweştir û Xwedê we bistirîn înşallah. Xwedê Teala we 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 hîn ritiba we bilind bike û Xwedê ji we razî be. Xwedê Teala emrê we dirêj bike înşallah. Gelekî spas. Û Xwedê berê amey berê. Em li pûş bûn, em me ceh diçinî, me kemûn diçinî, zarokê me li ber dîwara dixewr diçûn, em dihatin, zarokê me bê xwedî diman, hingê me kar dikir. Me pembo datanî, pembo dirêj dibû, me pembo diçinî, me hema tu bê çi me dikir. Belê. Ya de ka destpêkê em navê te nas bike, navê te çi yî, tu keça kê yî, tu ji ku yî? Navê min Terfa ye, Terfa Şêx Mûs Sîno. Serçava. Ya de tu ji vî gundî bi xwe yî? Na, ez ji Heseça me. Belê. Tu ji Hesekê yî? Na, ne ne. Hatî vê dera hanê te jiyan. Min li vir mêr kirî, eh. Belê. Niha ji min behsa jiyana xwe bik. Ji xwe te destpêkê gelek kar anî ziman. Te gelek kar û xebat kiriye. Min gelek xebat kiriye, eh. Ka ji min behsa wan bik, karê te, ew karê ku te dikir temenê te çiqasî bû, te li ku derê dikir? Min erdê xwe de min dikir, me gişa dikir bi hev re. Pembo datanî, pembo diçinî, pembo firik dikirin, bîstan datanî, tu bê çi me kar dikir em gelkî me kar dikir. Belê, wê dema hanê tu kê herî bêtir wek kar dikir, kî bi te re alîkar dibû? Bi Xwedê keçikê me hebûn, sê keçik bûn, jintiya min bû. Belê. Em me bi hev re em diçûn, bi hev re em diçûn çolê, wek dawetê bû, çi xweş bû berê ma wek ana bû. Em diçûn kar me digot qey em derin dawetê bi hev re. Û me karê xwe dikir û dihatin malê û em dibelişîn îca hundir re, em dibelişîn zarokê xwe me dişiştên û em heya nîvê şevê em rûneniştin. Belê, niha te got destpêka wê hûn diçûn kar û zarokê xwe dihiştin, we li malê dihiştin? Em li malê dihişt, e. Çima we ew jî bi xwe re dernedixistin? Ê me yê bi xwe re derxista biçûçik bûn, em çû nav pembo, em çû nav zad, em çû nav kemûnê, em me bexçe çêdikirin, em valane dibûn. Me yê zarokê xwe bi xwe re bikira em me revana yê berokê bana. Belê rast e. Wê bêtir jî biwestiyana wê biteebiyana. Wê biteebiyana biçûçik bûn. Belê. Ya dê niha te got tu keçê xwe hûn diçûn. Ya bo rewşa wî çawa bû ew jî bi wer dihat lawkê te? Ya bo kar nedikir. Ya bo raqibê ser me bû. Em dişandin şixula û em dişandin kar. Ew li mal ji xwe rû Ew li malê bû destê xwe neda karekî. Ê çima? Çima wilo dikir? Nedikir, bi me dikir. Em eyal hebûn û me ji xwe dikir. Belê. Niha te got te zarokê xwe dihişt, te li cem ya bo dihişt? Na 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 hewya me hebû. Zarokê xwe min cana li cem hewiyê dişt ê wê jî hûrk bûn ê min jî hûrk bûn feqîr hêncek nan lê dixist. Xwedê girt mal distê wê dima û em diçûn. Em dihatin cana me awintî me pêr dikir. Me zarokê xwe dişişt me çekê wan dişişt me bi ser serê wan dişişt. Û em heya em radiketin em meşgûl bûn. Belê. Wela ya bo ji xwe re kêf kiribû. Ji xwe re di jin anîbû. Jinek û zarokê wê kar dikirin yek jî di nav malê de. A malê jî rûnenişt. Ew jî karê malê dikir yanî. Nan lê dixê sê çar tenûr nan lê dixist. Belê. Û bi Xwedê kar distê wê de bû û bi dergûş bû ew jî wek min bû. Ya de çima herî bêtir hûn ji karê xwe yê berê we pir hez dikir? Bi Xwedê Hezkirina we gelkî jê karê karê berê ne wek niha bû yadê. Belê. Karê berê fêda me tê hebû û me bexçe çê xiyar çê dikirin a ji vê û heya rê. Belê. Me çê dikir em di nav xiyara diştê rol ser pişta me diçû ava. Saet çar sê heya me firavîn dixwar. Belê. Heya ji me re hazir dikirin û heya me dixwar em birçî dibûn. Niha bexçeyên we yê ku we çê dikir ji xênî xiyar we çi tê diçinî? Me xirtik çê dikirin, dolme. Me becan çê dikirin, me êreş çê dikirin, me îsot çê dikirin, me tevir dikirin, me av didan. Belê. Hedê niha her çiqasî we av dida baxçeyên xwe? Her ji du roja siya me xiyar du roja me av dida. Belê. Û be'can xi, be'canê sor, ê reş, îsot, me giş bi hev re av dida. Belê. Giş yanî ew bi xwe her çend roj bûn, ne rojane bûn? Na, her ji du roj, sê roja me av dida. Belê. Tu bi xwe te av dida? Û bî ne min de av dida, xort hebûn av didan. Yanî ê me, me karê ê xwe dikir. Tevir û firkirin û pembo û çinîna ceh û kemûnê û nîska em diketin. Ev ya pera me bû. Erê. Bes avdan wekê muqatebûna lê. Zilama e. Xorta wilo çêdikir. Wan av dida. Ya dê maşallah te gelek tişt bi hev re wek çinî ez bêjim. Te gelek tişt bi hev re kiriye. Te herî bêtir kîjan kar ji wan zehmet dibîne? Xwedê hema tu bê çi zehmet bû. Karê berokê Me pembo diçinî, me bexçece diçinî, me ava becana çêdikir, me tanî malê, me xirtik diçinîn. Xwedê a ev erdê me ev ê xanî tê de ava kirine, giş xirtik bû. Me diçinî em me heya me diçinî em dihelikîn, em dimirin. Belê. Erê. Tava westandina wê jî gelekî heye. E e gelekî em diteebîn. Belê. Yadê wekî din te çi kar kiriye? Xwedê wekî dî jî li mala bavê xwe ev kar tune bû. Belê. Ez keçik bûm ev kar tune bû. Me baxçe çênedikirin em wilo terektorek bavê me hebû em ji xwe pê tevî dieyşîn. Belê. Û baş bû yanî wed'ê me gelekî baş bû. Elhemdulillah. Piştî tu zewicî heyata te giş hat guhertin. Kar çêbû. Kar çêbû. Xwedîkirina zaroka. Xwedîkirina zaroka. Zarokê me li ber dîwara dixew û diçû. Belê. Welleh. Yadê te we çawa we tensîq dikir hûn dayik bi xwe ewqas kar we dikir û we ewqas zarok jî ditanî. Yanî dema berê pir zarok. Zarokê me hûrik bûn û wilo û me dihiştin û em diçûn. Ew jî karê ku we dikir ji bo van zarokan bû, ji bo xwedîkirina van zarokan. Ji bo van zarokê xwe me çê dikir. Yadê niha ji min re behsa dawetên berê bik, şahiyên berê ê gilvî gundî çê dibûn çawa bû? Dawetê berê ma wek niha bû em Giş diçûn. Belê. Me em giş diçûn daweta û dawetê meyberê xweş bûn ne wekî niha bûn. Def û zirne bû, tembûr bû, dê were dê xwe davêt. Belê. Em diçûnê. Û dawetê we çend roj berdewam dikirin wê demê? Bi Xwedê dawetê me sê roj, çar roj bûn. Erê. E, ser hev. Niha çima mesela ez bêjim wilo çar pênc roja berdewam dikir dawetê we? Dawetê me ya. Niha bûye tenê ew roj rojekê dawet çê dikin ew jî li salê ne li nav gund ne nav xelkê xwe. Ême hinê rok bû. Xitûbet rok bû. De guhestin rok bû. Pişt guhestinê sê roja ewaya sebahî bû. Îja xel dihatin me sebahî me tedî me Tişt didan wan. Belê. Herî bêtir wek çi dida wan? Xwedê ê me me bûk anî me perçe kirîn. Belê. Ê gijmer tanî me perçak dida wan. Belê. Û bûka mî di pîreka Mêhdî ew jî beşkîrê mezin ê baş anîbû. Pere ji me re tanîn me beşkîr dida wan. Belê. Ew jî wek diyariyê wek kêfxweşiyekî tê ser Ew jî wilo te da me ez ê jî li te vegerînim. Belê rast e. Ya te di dema hanê de te dî pir adet û teqalîdê ê gunda tim cudayî ê bajara ye. Çima ev yek heye? Ê ya dê ê gunda dinya dîtinê de ê gunda mihterimên ma wek ê beleda ne. Ê beleda jî wan wê ma çi van Ê beleda erê na baş in ew jî teqalîdê wan baş in bes ne wek ê gunda ne. Niha ez tişkî bêjim herî bêtir li gunda êm gorî min dîtiye Berdêlî heye. E, berdêlî heye. Herî bêtir berdêlî keçê xwe didin an jî bûkê xwe berdêlî tînin. E, e. Lê di reya te de ev tişt rast e, şaş e, baş e, ne baş e? Na, na, ev tişt rast bû. Berdêlî li cem Kurda gişa hebû. Belê. E, berdêlî dihatin bûka xwe dibirin û me dihat çû bûka xwe tanî. Û car wê ortê me, me bi hev diguhertin. Û car çepka dixistin û dîrok digotin û car me bûka xwe tanî malê wan jî bûka xwe dibirin malê. Erê. E. Berdêlî bû. Yanî hat vê dera hanê li gorî nerîna te heger tiştekî derkeve di nav di dua ji wan de wê tedeyê li ê din jî bê ne wilo. Yanî wek dibêjin ji dêvla agirê du şexsa agirê çar şexsa bi hev re dişewite. Wek anha yek ew pîreka xwe li hev nekin meselen wê berdin ya yê bixeyidê wê a dijî wilo. Wê ew ê bê çima eva ya. Tu nabîn tiştekî şaş e, tiştekî wilo nexweş e. Nexweş e. Bi hev tên girêdan her çar. Belê rast e. Wekî dinya dê di aliyê ez bêjim tentene, neqiş, te ti li kulîna te li vîna ekî de heye. Li vîna aha vay vay jin tiya me ez mielma doşekê bûka bû. Belê. Eh min doşekê bûka min himisî girê didan ma ma doşek wek text. Min çê dikirin, min neqiş çê dikirin, min tentene çê dikirin. Erê. Eh min bi elîfê neqişan. Bo çi ev tişt çê dikirin? Ê bi Xwedê wilo zînê bû lê berê wilo naz bal me wek meselen mêvan bihata me hewş raxistaya te re hew kulav me radixistin me naz bi elîf datanê giş neqiş kirî û tentene kirî û giş xweşik. Me re ji ber wan Her kes jî qal dikir. Digo livînê filan kes çiqas xweşik in, çiqas van dikin. Livîn hiltanîn wek te digot te bi qelemê hilanî. Belê. Yanî niha her lihêfek heger te çêkira te çiqasî tê berdewam dikir? Çend roj? Rok. Te di rojekê de xelas dikir? Erê. Min rok min deriband. Belê. Hiriyê. Niha wekî din ya dê ez bêjim di nava karê malê de piştî guhertina di heyata te çêbû ez bêjim meselen tu keç bû û tu zewicî te jiyana xwe çawa dî? Bi Xwedê jiyana min ez keç bûm ez mebsût bûm ji vir bêtir. Çima? Yanî ê vir min kar pir bû zarokê me hûrik bûn te'eb hebû. Bi Xwedê xewê şeva li me tune bû em dihatin zaroka me nexweş diketin em em wilo dibûn. Niha ya dê te xaniyê xwe bi xwe te bi destê xwe jî neseyandî te lê nekiriye. Berê ez mielma seyandinê bûm. Maşallah ya dê mielma her tiştî. Erê welleh welleh min hava Cemîla wellehî min ser pişta xaniya bi kevkê diseyand. Belê. Min û lawkê xwe anha lawkê min wa li Swêd. Belê. Me bi hev re aha ev xanî me giş Saeta te wî tev de xweş bû. Te xweştir. Niha hûn çiqas jî kêfxweş dibûn jî ne dema we çê dikir cîranê we giş derdora we. Got ka wê kî alê me ev dêra xaniya gişa biseynim got tu wer ca xwe hilkişîn. Wela bi selimê me hilkişand û min rahişt kevkê çirq û çirq û çirq û çirq û me sê çar saeta me giş seyand û em rabûn. Belê. Niha wextê we çê dikir cîranê we ê derdora we ê gundî nedihatin dora we. Berê dihatin alî me ew difezeandin ser heriyê ser seyekê. Belê. Eh me ditanî. Niha de herî bêtir rûniştina we di aliyê wilo de we behsa çi dikir we qala çi dikir? Xwedê me qala tişt me qala te'ba xwe dikir û me giliyê xwe bi hev dikir û em ji xwe rûniştên û em kêf bi henek yanî. Belê. Eh. Niha tiştê te yî zaroktî yan dema berê tê bîra te tu çiqasî tê di kêfxweş dibe? Erê wela ez bêm xwezî bi çaxa berê ew çax wek anha baya. Belê. Gelekî xweş bû berê. Belê. Em bi hev re diçûn tu pincara, em bi hev re diçûn ava xêbûr, em bi hev re diçûn ser girê Tilmejde li jêr digotin. Belê. Em bi gir bi hildikişiyan me ji gir me baz da bi gindorekê em ji gir dadiketin û eyda Wê keçikê êk ji me meztir em zarok bûn. Hêlan hewlo wek vaya wek vêya wilo sê çar hestin li serê gir nîşan danîn wilo hestin bira erdê dan. Hêlan di wê wê nîşanê çê dikirin. Îca digo werin werin îca me li ser nigê xwe dikirin û me dihejandin. Îca berê dema berê gelkî xweş bû wek niha. Yadê niha di nava gund de ekîd beriya bernameyê jî te behsa destar kir, te behsa tiştî wilo gelkî xweş. Me destar me xwê dihêra, me nîs dihêra, me genim dihêra. Ê anha ez nema karim. Erê. Lê te têra xwe çêkiriye. Hew ca bû tu bi dora ê din. Ya keçikê me, keçikê me jî ya dê hirk çi welatekî ew jî destar mestar û pembo membo nema hew. Lê niha tişt ez bêjim wek dinya her dirib pêş dikeve. Tişt nî nih derdikevin. Tiştî nih derdikevin. Alet nî hen li ser kehreba bi xwe bi xwe hûr dikin çê dikin. Ê bi Xwedê em de ê me hey ez dernakevim tedî derkê yanî ez bibînim. Di gundê me de wela gelek yanî em kêfxweş in bi hev re em gelkî mebsût in. Belê. Yadê niha te heywana jî xwedî nekiriye? Berê min kulek xwedî kirine, min çêlek dotiyê, min çêlek xwedî kirin. Maşallah. Te her çiqasî meselen ew dikir? Min dew dikila. Belê. Dana rûnê hur jî derdixist, te penêr çêdikir, te mast çêdikir. Penêrê çêreka min çêdikir, ma xweş bû. Erê û rûnê hur me dihiland, me derbê qiyametek me dihiland. Belê. Hezkirina te çiqasî ji wan re heye, tu çiqasî bi wan kêfxweş dibû? Erê ez gelekî bi wan kêfxweş dibûm. Belê. Niha meselen carna jê tu rûdinê tiştî xwe ditînî bîra xwe. Te herî bêtir tu hez dikî çi bînî bîra xwe? Na xwe neqeherîn. Ez dixwazim yanî tiştê berê vegerin niha. Belê. Tiştê berê berê xweş bû. Belê. Niha jî xweş e her kes henin ê hîna jî heywanê xwe xwedî dikin, pezê xwe mezin dikin. Anha Kulekek mîhek me di ber halê xwe keta min çû ew dizeyînandin. Me li wan miqate bû. Erê wan. Niha kî te nanê tenûrê jî lê xistî û nanê sêlê jî. Min nanê sêlê lê dixist. Jintiya me nan çêkirin ji bûka xwe re. Belê. Û hatin dû min û amojina min avay. Û min nanê sêlê min wê me lê xist ah nanê wilo. Belê. Ê sêlê. Û min nanê tenûrê lê dixist. Û min tenûr lê dikirin. Niha hey tu behsa jintiya xwe dike. Çiqasî girêdayîbûna te wê tev de heye? Welle ga ew. Hûn xuyayî hûn karkî bê hev nakin. Na ga em bi hev re bûn. Belê. Ga ew ne li malê bê ez vir de digerim û vir de digerim û vir de derdikevim sebra min nayê. Illa ez wê bibînim. Erê. Ê wilo xweş e wextê gi mere ji hev hez bike mere tim û daîm bi hev re bi. Erê. Ê de niha ji min behsa ev deqê li ser rûyê xwe bike. Ya dê ev deqê ser rûyê. Mesela wan e. Û ez zarok bûm, biçûk bûm. Û metka me wilo deqmeq li zaroka li keçika dikir. Bi çengurê min girt û min kir himêza xwe ku ka ez ê te çena te bideqî. Û çena min deqand. Bavê min hat wê lêviya min jî bi deqanda şîn bikira. Û ca bavê min xeyidî. Ku bine Xezalê. Ku îşê xwe zaroka nên û tu guneh li xwe dibarîn tu van zaroka dayî ber deqa. Belê. Û ca vê demê me dika min deqa. Va te destê xwe jî çêkiriye. Eh. Ev destê xwe welleh bi xweziya xwe. Me arî em çûn çolê em û hevalê xwe em çûn me ji xwe re kevçî dibir. Arî û şîr. Na na bi tûka xwe. Me çê dikir û me bi derziyê min ji xwe re va. Çi xweşik jî ji xwe re simandiye. Eh min aha vir vir. Ê niha dema berê çima çê dikirin? Ya dê berê adet bû. Yan nîşanê çi ye? Ca min aha ji vir û heya aha vê de qirkayê de qandî. Belê. Eh. Yanî wek adat bû Adat bû eh berê berê xelkê gelekî xwe dikuta neqiş destê xwe ha wilo ha wilo gişt dikutan. Eh. Ya dê niha jî tu bixwaz tişkî bêji dawiya bernameyê de xwestekek te hebe tu tişkî bêji kerem bik bêj. Sax bi Rebbî welleh ew ma dê bi çi bêjim. Slavekî te ji bo hinka hebe ji xwe te behsa lawê xwe jî kir slavê te ji bo xwe wî bişîne. Eh welleh zavê min feqîra dûr in her yek li derkê ne. Slavê xwe ji wan re te va bişîne. Eh silavê min ji wan re gişa ji we gişa re bê û Xwedê Teala we bisirîne û bira em bi hev re kêfxweş bin û em bi hev re bin înşallah. Tim û dayim em ê wek te rûnên. Rastî ez bêjim rûyê te wilo bi ken û xweşik em ê tim û dayim kêfxweş bin. Înşallah înşallah Xwedê Teala we bisirîne ya ehle û sehla û awa xweştêr Xwedê Teala ritiba we bilind bike înşallah. Bînerên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe. Pir tiştên xweş anî ziman. Her wiha jî kêliyên xweş me bi hev re qedan dibe. Hêvîdar dikin jî we jî kêliyên xweş û geş bi me re qedan dibe. Niha jî ji bo wan dibêjim bi xatirê we.